Levantiya zêde ocağê mermerê û ocağê nizanim tiştînê hene demeke ne deme bihîst li Bodrumê agirekî gelekî geş pêketibû daristan şewitê bû li gorî gundiyê wir dibêjin gelek cihê wisa gotên şewitandin ev xwediyê va dere mesela navê min em ser navê wat peyvin xwediyê wan dere şewitênin ji bo ku kargeha xwe karibin li wir hava bikin ev jî bi rastî tiştekî gelekî xirab e darek li ku derê bişewitê dilê min jî li wir dişewitê ji vir re dibêjine belceyîs em berî niha hatibûn li vir mabûn şivanekî ça çêkir me ji vîre çayê vexwar bi vî wextê salê de meşa vîrexî ji aliyê fêkiya ve gelekî qelsa ti tiştî negot bixwe ne hecîrek ne tire ne hirmî hema dibe çi dûsa weke gotu çolekê didigeriya rastî tevê min hetim li rezayê li werzayê ez tiştekî bibînim ez tiştekî bixwim tiştine baş e em niha ji belceyîzê em çine gavuralı yerê dibêjin gavuralı nêzî behreya xiraxa behreya em ê fikirin ku em li wir avjeniyê bikin sobayê bikin çend saeta jûr jî em ê çine Qerederê niha hatî kekte em ê wêre axivin sanki günaydın. Sürüden mi geliyorsunuz? Biz geçen yıl burada kalmıştık, çay içmiştik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. Merhaba. Buyurun oturun. Teşekkürler, biraz bir dinlenelim, etrafta tanıtalım istedik. Hüsam, şu kararına li belceyîzê dirûnê. Şimdi anladın mı bunları kaydırdığını? Doğu Pınar Şamıtî û lingê xeyişan ji berûlo gelekî hêdîka dimeşê gorî wê hemû tişt bi hêlê ku mirov dişemtê û bikevê em xwedberdina gavura alı em ê çend saeta digihin em nizanim Pınar em ê çend saeta digihin 3 saeta 47 kilometre am berjêr diberdin yani divê saeteke di filan em bikin lê em lê 3 saeta digihin dîsa sirsir kişar bûne lê em hew gazinaj sirsir katkin em ware bûne dest û birak gazinê me ji mozan e vê sibê mêrkê got em li mala wan digot eger moz zêde bin ne mozê hingif ev mozê dîn em moz zêde bin ev îşareta wê ku wê îsal hingif gelek bê înşallah berîme plaja Çemêraş Qaredere heye plajeke gelekî xweş e em fikirin dirojan vir bimênin rotaya me heta Gavralı bû ya rastî em ji Gavralı neman got em 7 kilometre dibimeşin û em herna Qaredere em berîn hel Qarederê li Özden restorantê mabûn ew dir pansiyoneke xweş e Çemêraşê berre derbas dibe serê sibê weke saet 5 av qeşa bûza û dixetavî serê ay Xwedê weke got tu ji nûka Xwedê tecdîyata bidê wisa bêhna te fereh dibe wisa xweş wisa tu tê serxa ez wê xew min dikim ku ez sibe vê karî bikim lê asfalt berbat em ser asfaltê de dimeşin
Şimdi benim. Gel Can. Down. و ام جا هنا özlem pansiyonu. Am difkirin ku drojal bir bimênin lê riyayê wan xasî neşêrîne. Yan jî gelo am di devereke xeletê diçin. Belkî jî ev derdaviyayê bê. Lê hemberî me bajarê kevnar piyodon heye. Lê mixabin tiştek zêde jê nemaye. Dosê birc û gelhek tenê heye. Ji xerê rûne lê özlem pansiyonê li Qeredirê rûniştibû. Heta bernamekeke dî bimêne di nav xêr û xweşiyê de.